Êvar baş e temaşevanên hêja hevpeyvîna Arkê ya taybet were berdewam e. Mijara me îro wê li ser rûdawên herî dawî li Rojavayê Kurdistanê wekî em dizanin peyama Serokê Herêma Kurdistanê hat ragihandin bi amadebûna pêşmergan ku berevaniyê ber Rojavayê Kurdistanê de bikin ku çawa erkê we ye ku berevanî li ber Başûrê Herêma Kurdistanê bikin. Di vê dema dawî de jî wekî em zanin alîkarî li ser kesên hejar li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Koalîsyona Niştîmaniya Sûrî jî hat bilavkirin. Di vê dema dawî de rûdawên herî dawî yê DAIŞ'ê bi taybet li bajarê Kobanê, di vê dema dawî de jî li bajarê Hesekê û berfirehbûna wê. Belê temaşevan hêja van mijara em bi mêvanê xwe re yê îro em ê gengeşe bikin li baregeha Partiya Yekîtiya Kurd li Herêma Kurdistanê. Mamosta Newaf Reşîd mêvanê hevpeyvîna Arkê ya taybet e. Mamosta xêr hatî bo hevpeyvîna Jî bi xêr hatin ser sera û ser çava. Silav û rêz ji bo we û ji bo temaşevanê we û ji bo hemû karmendê Televîzyona Arkê. Belê mamosta em ê destpêkê ji peyama Serokê Herêma Kurdistanê dest pê bikin. Wekî ew ragihandiye dibêje pêşmerge amade me ne ku berevanî ber Rojavayê Kurdistanê de bikin ku çawa erkê we ye ku berevanî ber Başûrê Herêma Kurdistanê jî dikin. Yanî divê çi ji we tê xwestin weke partiyên siyasî divê? Bas, ji xwe ev ya ne tiştekî xerîb e û ne nuh e. Ser me jî û wextê ku ji yekî wek berêz Serokê Gewre Mesûdê Berzanî derdikeve, ê ku dîtiye tim û dayîm ji arkê wî ye berevanî di ber hemî parçeyê Kurdistanê bike. A ji me tê xwestin bêhtirîn ê me hetanî niha beşek mezin, ez karim bêjim nê zêdeyî nîvî ji beşê Kurdistanî Rojava heta anha tevlî berevaniyê nebûye, sedemê Biryarên tenayî ê ku PYD dustînê ê ku vê dawiyê xwe kir ewilawê xwe kir Meclis Xerbî Kurdistan û dû de anha îro roj bi navê Îdara Zatî diaxivê bi biryara şer û a aştiyê a cengê û a aştiyê bi tena xwe dustînê û ji xelkê re dibêje divê xelk bê arî arî min bikin, bê têkilî min bibin, tiştê ez dixwazim wek min bikin, a herî çewt ev e, ê me ji ber vê yekê jî em dibêjin erkê me a ji me tê xwestin wek tevgera siyasî ji Kurdistanê Rojava em tevayê xwe bi her du encûmena bi îdara zatî em îro roj yekrêziya xwe bikin, em xwe bikin yek. Hûn amade ne weke partî? Em amade nin, zêdeyî carekî em amade nin û gelek bengewazî jî vê dema dawiyê çêbûne. Em amade ne em vegerin rêkeftina Hewlêr yek û di do. Em amade nin em vegerin rêkeftina desteya bilind. Em amade ne vegerin lijna texesusî. Em vegerin em amade ne heger tiştek tune bê jî em amade nin îro roj ku partiyên Kurdistanî Li her çar parçeyê Kurdistanê komîtek çêbê û rûniştinik çêbê û bên bibêjin tiştê bibêjin ji bo yekrêziyê em amade nin û em hazir in jê re tiştekî ku em şerîkê çêkirinê bin, em şirîkê berevaniyê bin, em şirîkê biryara şer û silmê bin. Yanî di vê dema dawî de jî wekî em dibînin bangawazî ji bo yekrêziya Kurdan, bangawazî ji bo hevdîtineke rawêjkarî bi lez tê kirin. Bi taybetî wekî em dizanin hatiye ragihandin ji aliyê Sekreterê Giştî Partiya Pêşverû dibêje divê hevdîtinek rawêjkarî lez bê kirin. Ev bangawazî ji aliyê we ve weke partî siyasî çawa hat xwendin? Dengvedana wê çawa bû? Hûn ê çi bikin ji bo vê? Ji aliyê me ve ne nuh e, zêdeyî carekî hatiye xwestin wek vêna şiklek ji şikalê wê Berî çend roja mamoste Smaîl Hemê endamê serkirdayeteya partiya me ye, berî wêna mamoste Brahîm Biro gotiye, geleka ji me bi vî şiklê hanê gotiye, bes bi vî şiklê zelalî weke anha berêz Hemîd Hecderwêş dibêjê, ê me em pê re nin, ji ber ku bengewaziya wî jî hatiye hingî em ê bêjin rêkeftina yek û dido, ew ê bibêjin rêkeftina yek û dido çû. Em jê xilas bûn, me îdara bi zatî çêkiriye, ew îdara xweserî me çêkiriye, me bi tena xwe çêkiriye, tiştekî nû ye. Ev redek e, ev redek e li ber vê gotina we, baş e, te îdara zatî çêkiriye, em dîsa amade nin, em dîsa amade nin, em yekrêziya xwe dîsa biparêzin, em komîtek nuh çêkin, bin çavdêriya Partiyên mezin wek Serok Berzanî û Partiya Yekîtî Niştîmanî, Partiya pkk, Partiyên Kurdistana Rojhilat. A başûr em a bakur em amade ne ku komîtek çêbê û yekrêzî kurdî çêbê ji ber ku îro roj herî giring e û herî pêwist e yekrêziya me berî ku kes bê arî me bike berî kes bê. Wexta ku em ne yekrêz bin wê kes nikaribe bê alîkariya me jî bike û wek timî dayim jî îro roj dibêjin 100 kes derbas bûye ji Kurdistana Bakur ji bo berevaniyê wextê ku em yekrêziya me heba wê bi hezara û seda derbas bibana wê ne bi deha derbas bibana ji ber vê yekê a herî pêwîst û giring em karibin wek ereb dibê islah zat el beyn em nav xwe de em mala xwe hundirê xwe em xwe saz bikin xwe sazkar bikin yekrêziya xwe bikin wê çaxê belkî em ne pêwîstiya me tune bê bi kesî bê berevaniya me jî bikin em bi tena xwe karibin berevaniyê deverê xwe bikin. Mamosta Naf em ê derbasî mijareke dîn bibin ew jî mijareke herî giring e di vê dema dawî de koalîsyon Îtîlafa Niştîmaniya Sûrî alîkarî alîkarî bilav kirin biriya Encûmena Niştîmaniya Kurdî re çi li Rojavayê Kurdistanê her wiha serdana kempên li Başûrê Kurdistanê jî kirin û li ser daxwazê wan re ev gava ji aliyê we ve çawa hat xwendin? We çawa lê nêrî ev gava koalîsyonê? Ev ya berî heft heşt meha dawiya sala 2013 de serdana berêz Cerba li Kurdistanê û kampakî li Hewlêr bû. Wê çaxê alîkarî kişand, alîkarî cara yekemîn bû. Cara yekemîn bû piştî gelek guftûgo û piştî diyalogê û gelek danûstandinê alîkarîk hindik bû, 200,000 dolar bû, 180 ton mewadê xîzaî bûn, şandin bi rastî bi rêk û pêk hat tewzî'kirin, giha bû nemûnak di hundirê îtîlafê de ji zêdeyî carekî pesnê wê bûye, bûye ciyê pesnê nû cara yekemîn mumesîliya Kurdistana Iraqê ji xeyrî hemî mumesîliyatê xwecihî ê di deverê Ereba û xeyrî devera bi rêk û pêk tewzî'ek baş û temam û cî bû û hemû bi we tewsîq bi nivîsandin û bi danîn hat tewzî'kirin xelkê. Wê çaxê me got evaya ne cara yekemîn e, em hêvîdar in zêdeyî wê bê û zêdeyî carekî jî di rêya Encûmenê Niştîmanî mumesîlînê me me got doz bibe em nisba xwe, em behra xwe wek beşek ji îtîlafê. Alîkariya ku tê ji duwe lilmanê ha ê ku alîkariyê dikin ji îtîlafê re em beşa xwe bistînin, em deverê xwe pê saz bikin. Em bunya tehtî çêkin, em ji ser vê esasî jî berî çendakî namak ji me re hat got em dixwazin hûn derkevin wek cewlakî li ser kampa. Ez yek ji wanê got em çûn pênc şeş kampa, hinek hevalê dî çûn yek di doyê din. Me tiştê pêwîst bûa ê dirûrî ê ku tê xwestin bêhtirîn û bêhtirîn ekseriyê wan jî tekîd kir ino mewduê me bêhtir îro roj binya tehtî ye, kahrebeya av e. Ew ew alîkariyên yan ji we ji îtîlafê stan hûn li ser razî bûn têra penaberan dikir wekî hûn li ser daxwazê wa jî rawestiyan wekî em dizanin hatiye ragihandin jî we belgenameyek radestî koalîsyonê jî kiriye ji bo daxwazê van penaberan. Em em karin wê jî bizanin daxwaza Ne bes em ne razî bûn. Yani ji xwe ne çiştek bû, ne nuqtek ji behrê bû. Ji ber vê yekê jî me me nîve zêdeyî nîvî ji penaberê Kurdistana Iraqê me ji alîkariya ewil neda wan ê ku bêhtirîn bû ji wê çaxê jî soz dane me a ku tedadê wan 9000 aîle bû li Domîz Mecmûeyê wan dora 15,000 aîle bû. Ê di hundirê kampa tenê de ji xeyrî ê ji dervî kampa bi qasî wan jî ji dervî kampa henin. Ê ku di hundirê kampa de 9000 me neda wan. Me tultek ji nisbê da wan ji ber ku hindik bû. Me jî wê çaxê soz da, me ser soza îtîlafê da wan. No wê alîkariyê ti dên wê ji wilo feretir bin, ji wilo çêtir bin, ji wilo baştir bin, wê bêhtirîn jî bên bê naskirin ka pêwîstiya wan çi ye. Yani meselen me wê çaxê nîsk û savar û û ard li wan belav kir ne ciyê razîbûnê bû digot evaya ne gerekî me ye, evaya zêdeyî me ye, em dixwazin tiştin pêwîstê me henin. Ji ber vê yekê jî me projak anha çêkiriye me dayî wan tiştê pêwîstî penabera bêhtirîn ê ku bi ilhah daw dikin doz dikin me nivîsiye me dayê wan. Ji ber vê yekê vê eydê. Hevalek dido belkî ala esas yek fere bihata, şandek fere bihata û şande fere xuyayî umûrê wan nemeşiyan wê Emîn Amê Îtîlafê bihata, Nesîr El Behra bihata nehatin. Hevalek dido çûn belkî seredanê çûn hinek wan dîtin. Dîsanê guhdarî li wan kirin, xwestin bizanibin ka çi peywist e bi wan yanî. Wan hêvîdar in carê tê û rojê tê hinkî ana îro roj li hundir de jî baş çêbûye ev hinek alîkarî derbasî encûmenê xwecihî bûye derbasî Kobanê bûye. Mamosta tevî tevî vê yekê jî rexne li karmendên Encûmena Niştimanî ya Kurdî tê kirin dibêjin ew alîkarîn hatî bi şîwekî edelan li ser penaberan nehatiye bilavkirin bi taybetî li ser alîgerên xwe yê di partiyên di hundirê encûmenê de hatiye bilavkirin mafê Penaberan, mafê hejaran hatiye xwarin. Li ser vê yekê hûn çi dibêjin mamosta? Birayê Cîhad, em bi ji xwe te dî gotinek heye razîbûna xelkê hinkî wê zehmet bê yanî. Bes tiştê heyî wesaiq henin. Hûn wek ragihandin jî ez ez ser qenala we ez dibêjim gerek hûn karibin tehqîqê tê de bikin. Eynata bicivînin, bigerin. Ez dibêjim tiştî wiha tune û wê bi edalet bê tewzî'kirin. Wek min destpêkê de jî got, îşade ji hundirê îtîlafê, ji layên etrafê erebî îşade bi belavkirina Lijna Xwecihî a Kurdistanê a Herêmî Kurdistanê a li Hewlêr bûye, gotiye, A ku bi rêk û pêk û a ku temam hatî tewzî'kirin bi şiklekî adil ew e û di tesewira min de, di qenaetê min de, di baweriyê min de wê encûmenên me yê xwecihî ê ku di hundir de wê ji bêhtirî me, wê bêhtirî me herîs bin, wê bêhtirî me agehdar bin di va mesela de wê heqê penabera û heqê xelkê xwe nexwin û ez dibêjim evaya hinkî îçhafek e û zulmek e li ser xelkê bêyî ey wesîqe, bêyî ey wilo gotinek bê gotin yanî ez hîvîdar im tehqîq tê de bibê, ez dixwazim tehqîq tê de bibê û tehqîq tê de bibê gelkî baş e û lêkolîn tê de bibê gelkî baş e û war de hinek exta çêbibin bes ez dibêjim wê ne wek hicmê ku xelk behs. Belê mamosta em ê derbasî mijareke dî bibin ew jî firehbûna DAIŞ çi li ba Bi taybetî li deverên kurdî wekî em zanin li Kobanê di vê dema dawî de jî li bajarê Hesekê. Yanî ev firehbûna DAIŞ mebest jê çi ye? DAIŞ ji kurdan çi dixwaze? Kî DAIŞ hendan dike ku van karan bike? Birayê Cîhad, DAIŞ wek rêxistinek tîrol û tenderew dijî însaniyetiyê, dijî mirovatiyê xwe dîtiye destek destê enzîma de. Ji anha de û ji beriya anha de jî û zêdeyî carekî îstixdam bûye ji layê muxaberatên merkezî, ji layê Amerîkiya îstixdam bûye, ji layê Sovyetiya îstixdam bûye, ji layê Efxanistiya îstixdam bûye, ji layê Îraniya îstixdam bûye. Îro roj di Sûrî de Tesewura me de, di qenaetê me de, di baweriyê me de ewaya anha xizmeta rejîmê dike. Anha deverê kurdî gelek nama belav dike. Namê ku dikevin xizmeta rejîma Beşar el Esed de û dikevê di xizmeta rejîmên deverê de ê ku piştgêriya Beşar el Esed dikin. Wexta ku îro roj yek DAIŞ anha yek ji nama didê xelkê wechek nebaş, wechek xerab ji erebê sunne, ji erebê sunne didê dinyayê no ev in ê go bedîlê Beşar el Esed. Ev yek ji nama ye. A di duwa ji nama îro li deverê kurdî de dixwazê namê bidê xelkê berê min ji wer gotiye wê miletê Sûrî wê şerek navxweyî çêbê wa ereb û kurd hevdû dikujin. Ser vê tevê re jî, ser vê tevê re jî xizmeta din anha ev şerê ku devera kurdî de çêdibin û a ku DAIŞ mubadire tê de wê şerxek, wê valayîk, wê birînek kûr çêbên navbera ereb û kurdê deverê de ê ku dîrokê de bi hevdû re mane bi sedê sala gerek hevbeş bin bi hevdû re di pêşerojê de Sûriya nuh de îro roj dijminayî tê dû. Ev jî ji mesleha nîzamê ye Kurd û Erebê Sunne ne bi hevdû re bin. Ji ber vê yekê jî hatina. DAIŞ li Mûsil yek ji van nama bû, ne xerîb bû ji li ser me teva, nefsa sînaryo, nefsa gotinê, nefsa şerîtê Malikî dibêje evana ne muarede ne, evana irhabî ne, ev in ê ku bedîlê min, ev in nefsa rîsalê tewzî dike. Baş e mamoste Nav, yanî wekî em dizanin duh heger Kobanê be îro bajarê Hesekê be, Şer hatiye li deverên Kurdan. Bi taybetî heger wisa be derbasî Qamişlo bibe, derbasî bajarê Dêrikê bibe. Yanî xelk bi xwe dest avtiye çek û beramber vê yekê rawestiyaye. Yanî hûn weke Partiya Yekîtî ji bo vê yekê we çi kiriye? Yan hûn ê çi bikin? Çi hewlê we hene? Ême wek Partiya Yekîtî, wek Encûmenê Niştîmanê Kurdî em halak am de ne. Ême destpêkê Hêviyê me bûn. Me digot em xwe amade bikin. Me gelek ketaib çêkirin. Ji bo amadeyiyê bê çek jî me çêkirin. Çekek di do me tanîn me xelk fêr dikirin ji bo rahiştina çekê ji bo karibin berevaniyê rojkî lazim bibê berevaniyê bikin. Mixabin ew derfet ji me re nehat. Îro roj Em dîsanê dibêjin em tena xwe nikarin ji xwe berevanî erkê her kesî ye. Her kes ana di mala xwe de bê îro roj ez û te li vê de ne yek bê êrîşî bînê ciyê me em ê berevaniyê bikin. Ev berevanî erkê her kesî ye. Bes berevaniya munezem a bi rêk û pêk a ku me dihat dihat xwestin û ji destpêkê de jî ji wextê ku rêkeftina yekemîn A ku çêbû di yazdeh meha hefta 2012 de li Hewlêr çêbû di bin çavdêriya Serokê Mezin Berêz Mesûd Berzanî me wê çaxê got divê em lijnak texesusî çêkin, em cêşek wetenî çêkin, ew cêşê wetenî amade bê ji bo berevaniya deverê Kurdî. Anha îro roj dîsa ew tê xwestin. Û herwer wê ew ê bê xwestin. Ê me em bi tena xwe Çima nayê kirin kak Mafkî? Çi dibe? Çi dibe asteng ku ev tişte Asteng mixabin ezîtiya hizbî bû. Ez yek dî jî bibêjim ez dibêjim belkî ne xwediyê qerara ne xweser bûn bi qerarê layên din ew biranderên me yê din û nikarîbûn bi me re bikin û her wer jî bi eqlîk xerab ino werin va ê me heye werin tevlî me bibin. Eva hala tevlî me bibin xelk qebûl nabe ne li gor qûnaxê ye ne li gor merhelê ye û ne li gor wexta ku anha xelk tê re dibas min çuştek tu çêkê tu ne şirîkê wê bê tu ne bi qenaetê xwe herê Tu nikarî berevaniya wê deverê bikî. Baş e kekê Nav em ê bênvedanekê bidin û em ê cardî vegirin. Navberek ku em vedigirin temaşevanên ji. Belê temaşevan hêja careke dî em vedigerin û me hevpeyvîna xwe bi kak Newaf re em berdewam dikin. Kekê Newaf yanî di vê rewşê de pêwîst e Kurd çi bikin? Çi çi ji Kurdan tê xwestin di vê yekê de? Walla çi tê ji Kurda tê xwestin yekrêziya Kurda ye, yekîtiya Kurda ye. Ji ber qeweta Kurda di yekîtiya wan de ye. Wexta em ne yek bin û tecribê isbat kir. Beriya anha berî sê sala ji emrê şoreşê û ser sê sala ket me digot yek bi tena xwe nikarê beravaniya deverê Kurdî bike. Îro roj ev biraderên ku heta anha bi tenaya xwe dixwazin bikin û xelk wek wan bikin, divê li xwe vegerin û em tev de li hev rûnin, yekrêziya xwe bikin, yekîtiya xwe bikin û illa em ê derkevin xisirî, em ê bixisirin, ji ber ku em ne yek bin, wê xelkê rêza me jî negirê, wê îhtîrama me jî negirê, wê mafê me jî çiqas em yek bin, Hêza me hebe, em xurt bin, em bi yek bin, wê doza me jî bilind be, wê doxwestekê me jî bilind bin û em ê karibin tiştekî ji miletê xwe re bikin. Mixabin heta anha tu hêvî tune ne, em hêvîdar in. Ev wek gotina ereb dibêjin ribe daretun nafia, ev êrîşên DAIŞ li ser deverê me bibe ji me re wek xetek reca em li hevdû vegerin carek dî û em karibin bi şiklekî ji eşkala em nema ey me wek Meclis Wetenî Kurdî wek anha me bihîst ji destpêkê de jî me got ev bengewaziyê ku derdikevin ji qiyadatê tevgera Kurdî ê ku di encûmenê de ne tu mişkile li ba wan tune rêkeftinek ne. Çiştekî nuh, helak nuh, di bin îşrafek duwelî, di bin îşrafek Kurdistanî, di bin îşrafek partiyên Kurdistanî em carek dî li hev dû rûnin, em carek dî yekrêziya xwe bikin, em carek dî yekîtiya xwe bikin ji bo em karibin xwedî gotin bin, xwedî biryar bin, xwedî qerar bin di Sûriya pêşerojê de, di rojê tê de. Wela em ê bixisirên. Yanî derbarê vê yekê de yanî ti nêzîkbûn yan sîgnal nîne di navbera her du encûmenên Kurdî de. Ku em bêjin rûniştin hebe, civîn hebe ji bo gengeşekirina vê rewşê wekî em zanin rewşekî awarte li ser deverê Kurdî hatiye. Tiştek wisa nîne. Tiştekî wiha li ba me çênebûye. Ku hewl nede em tiştekî wisa bikin. Em em amade nin û resail rojane diçin. Nama Berêz Hemîd Derwîş name ye û gerek ew jî li ba hevdu guftogo bikin, diyalog bikin, bi dûr bistînin heger xwediyê beryarê bin, heger xwediyê qerarê bin, heger dixwazin bi rastî jî berjewendiyê Kurda biparêzin di vê qonaxa nuh de yekrêzî A herî yekemîn e destpêka ku tu karibê berjewendiyê Kurdî biparêzî. Belê, yanî heger hat û ev derfet nehate standin, derfeta zêrîn em bijîn ya krîziya Kurd e. Wê demê berê deverê Kurdî, berê rewşa Kurdî bi kû ve diçe kekê niha? Berê rewşa Kurdî ez dibêjim wê xerab e. Berê rewşa Kurdî wê ne baş bê. Wê bimînê her yekî ji cem xwe. Wek bibînî ji erkê wacibê wî, ji erkê wî berevaniya xwe di hundirê xwe de bike. Ne bi şiklê wek em anha dibêjin, yanî ev teferuda hanê gelek xortê me, gelek taqatê me derketine. Wextê ku em li hevdû vegerin, yekrêziyê çêkin, bi sedan xortê me îro roj di penaberên di kampa de ne li Kurdistanê. Li Herêmê Kurdistanê wê vegerin tevlî berevaniyê bibin. Wê xelkê ji Bakur vegerin berevaniyê bibin. Xelkê wextê bibînin em berevaniya devera xwe dikin û em karê xwe dikin bû zêdeyê qeweta me, wê çaxê wê bibê ji heqê me û ji erkê biraderên me yê û Kurdistanî din em hewarê bigihînin wan ew jî bên alîkariya me bikin. Lê belê wextê heta anha Beşek mezin ne tevlî vî karî ye, ne tevlî berevanî ye. Wê yekî ji derve bê çi alîkariyê bi te re bike, wê ew jî bibe sedemek nikaribê bê alîkariya te bike. Ême em dibêjin banga me û timî daîm em dibêjin ji van biradera re lêvegerînê bikin, xwe ji teferudê xilas kin, xwe ji îxsaa Îqsaê xilas kin, şirîkatiyê qebûl bikin, hevbeşiyê qebûl bikin, bi tena xwe û tecribê xelkê çijîne ku anha em bijmêrin di deh sala û vir de, 15 sala û vir de em tecriba bijmêrin, bi sedê tecriba ne, nikarîbûm tena xwe a di dua a pir muhim musalehe. Divê tu bi xelkê xwe re musalehe di hundirê xwe de tu musalehê bikî. Wextê tu ne musalehe eskerê te ewqas eskerê ku Berî dehê meha hefta li Mûsilê eskerê YPG ne bi qasî wan e, nikarîbûn ji ber ku ne bi qenaetê xwe ne bi qenaetê xwe dikirin. Divê xelk bi qenaetê xwe bi raman. Wekî em ê dibînin bi sedema van nakokiyan, nakokiyên di navbera partiyên siyasî bi taybet li Rojavayê Kurdistanê yanî Ya herî bacê dide gelê Kurd e li Rojavayê Kurdistanê ku em dibînin bi hezaran penaber bûne, bi taybetî niha şer hatiye deverê Kurdî. Yanî bi vê rewşê rewşa gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dibe çi? Heger wesa di nakokiyê xwe de berdewam dibe û nabîne hûn zerarkî li gelê Kurd dikin li Rojavayê Kurdistanê bi sedema van nakokiyan, yanî heta kengî wesa be? Baş e, heta kengî, heta ku ev hala teferudê hebe, Xelk tirs ditirsê ji beryarên ku anha layek derdixînê, terefek derdixînê, qerarata derdixê, qerara silmê derdixê, a herbê derdixê, terxîsê derdixê, bargê partiya digirê, xelkê sergom dikê, hetanî ev hebê wê ev halaye bibê û ew Berpirsiyar in di ber vê halahanê de û gerek ê min banga min jî ji xilala fedaiya we re ji hemû kesê welatparêz û nivîskar bên dextekî zextekî bikin ser van biradera bibêjin nabê eva hanê hûn misahemê di valekirina devera kurdî dikin, hûn misahemê di perçebûna biryara kurdî dikin, hûn misahemê di kêmasiyê mafê kurda dikin. Di roja pêşerojê de evaya hala gelkî xirab e, divê dextek çêbê Kurdistanî çêbê û dextek am çêbê ser va biradera bêjê wiha nema qebûl dibê. Nema çêdibe wele tu dizanî û xelk hemû dizanin ev biryara tecnîd il îcbarî a ku derxistin a ku tu dinya çênebûye di wextê şoreşa de xelkê tecnîd îcbarî çênekiriye bi seda xelk xort reviyan çûn Ewropa û hatin Kurdistanê û çûn Tirkî ji bo xatirê nerin berevaniyê nekin ne ji tirsa berevaniyê ne ji tirsa DAIŞ lê belê ne muqtene bûn ne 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 fikrê wan bû ne ramanê wan bû didîtin terefek tenê vê biryarê distînê. Xwe nabînin manî pê. Belê gelek spas bo Newaf Reşîd nûnerê Partiya Yekîtî li Herêma Kurdistanê got me re bû bi hevpeyvîna arkê ya taybet gelek spas. Belê Belê temaşevan hêja bi vê yekê jî em giyan dawiya hevpeyvîna xwe ya arkê ya taybet heta rojekê dîn her şad û bextewar bin.